Jî pîroz bît. Ne wela cil cilkêt kurdî min nekirîne ber xwe. Ay cilîtir, ay cilîtir. Belê, wek diyar ku devera Amêdiyê devereka geştyarî ye. Bi sedan cihên geştyarî li sinorê qeza Amêdiyê hene. Helbete divê bû amadekariyên cejna Qurbanê ku wek me diyar kirî ku bi sedan cihên geştûguzarî li sinorê qeza Amêdiyê hene. Amadekarî hatîne kirin ji bo hindê pêşwazî li geştyaran bihête kirin. Diyar e jî ku pêşbînî dihête kirin rêjeyeka zor ya geştyaran ji başûr û naverasta Iraqê seredana havîngehên sinorê qeza Amêdiyê bikin ku cihên cuda cuda hem qeza Amêdiyê nahya Sersinkê, Dêrelûk û Şêladizê û Çemankê û Bamernê û Berwarî Bala ku her şeş nahiyên ser bi qeza Amêdiyê ve cihên geştûguzarî hene. Ev cihe jî ku em şîn bêjin cihên serincrakêş in. Ji ber hindê pêşbînî dihête kirin ku rêjeyeka zûra geştyaran seredana vê deverê bike. Bizanim ku amadekariyên geştûguzarê çi ne, çawa amadekarî kirîne, çawa pêşwaziyê li geştyaran dikin, ev karên hatîne kirin, lijnên wan derketîne cihên geştûguzarî ji bo hindê pêşwazî li geştyaran bihête kirin. Dilşad Ebdulqadir. Berpirsê Nivîsîngeha Pîşteyî ya Geştûguzara Sîlavê Edgel min e. Kak Dilşad Dembaş eger kerem ke evê re wekû Nivîsîngeha Geştûguzara Sîlavê bo pêşwaziya geştiya re hewe çi amadekarî kirîne? Pêşekî em xêr hatina we dikeyn, em spasiya we dikeyn. Me hemî berheviyêd xwe yê dikirîn, berheviyêd me dihemîn em otêl û met'em û otêl û cihêd geştiyarî hemî di berhev in, xizmeta geştiyara dane. Yanî berî wextî şênbêjên rojên beriya nûke ev rûke jî we seredana cihên xwe yên geşt û guzarî kirîne, çi cih we seredan bo kirîne? Belê me cihê hemî cihê seredana cihê hemî cihê geştyarî me seredana we kirî û Sîlavê û Şêrane û Vîn û hemî cihê geştyarî li ber hev in û hemî amadekariyên me dirist in û em di xizmeta geştyara de ne. Yanî pêşbînî dihête kirin rêjeka zora geştyara bihête vê deverê? Belê îşallah. Pêşbînî hatiye kirin, pêşbîniyeke berfireh dihêtin înşallah. Otêl û xwaringeh û motêl ev cih hemî dê di vekirî bin. Belê e hemî di berhev in, hemî berhevê di xwe yê dikirîn û hemî di amade ne. Ev rûkeheng çi kar dike? Wek diyar ku vê re dihête paqijkirin ku havîngeha Sîlavê ye. Belê e, wala em ê paqij dikeyn û bi ser û ber dikeyn xizmeta geştiyara dikeyn. Belê. Heta kengî lijnê tewe dê di berhev bin? Berdewam in, heta her çar rojê cejnê jî di berdewam in. Yanî wekû xefare tewe hene ku seredan hemî ciha bikin? Belê belê em xefaretê teyn bo hemî cihê geştyarî. Belê yanî layanên dî fermangehê dî harîkar in gel hewa dewa hemahengî heye? Belê belê tîmê temiyot agedar in em hemî li ciha amadeyî ne. Zor spas. Belê wek diyar ku amadekariyên baş hatine kirin ji ber ku pêşbînî dihête kirin rêjeyeka baş ya geştyaran seredana sinorê qeza Amêdiyê biket ev havîngehên qeza Amêdiyê eva em cihê lê havîngeha Sîlavê ye diyar e ku jî dê xaringeh û otêl û motêl hemî divekirîne yanî her evrûke rêjeyeka baş ya geştyaran şînbêjîn ma wê çend rojekan e ew geştyar ji başûr û naverasta Iraqê taybetiyê naverasta Iraqê hatîne sinorê qeza Amêdiyê Ji bo hindê yanî cejna Qurbanê li vê re birê ke. Ji ber hindê yanî amadekariyên hatine kirin hem geştûguzara Amêdiyê hem jî li fermangehê diyên layanên peywendîdar ji hemahengî hatiye kirin ku ji bo hindê baştirîn şêwa xizmeta geştyaran bikin. Nuka ev rûke jî yanî ev havîngehên qeza Amêdiyê dihêne paqijkirin ji bo hindê yanî ev cihet paq zêdetir sîmayekê diyê ciwan dete geştyar e ji ber ku li vê deverê sîmayekê ciwan heye keş û hewayekê gunca heye diyar e yanî di van roja de ku keş û hewa jî yê gunca ye. Belê. دڵدار ڕاپۆرتێکت بۆ ئێمە چێ کردووە سەبارەت بە هاوڵاتیەک 15 ساڵە لە ئامێدی کاری دروستکردنی دەرمانی گیایی ئەکات خەڵک چۆن پێشوازی لەو دەرمانانە ئەکەن وەکو چارەسەر بەکارێهێنن یان وەکو خواردن؟ بەلێ بەلێ دیارە li Amêdiyê ji kevin de ev kare hebûye yanî gelek kesên şareza ji kevin de çên bêjin kesên dan emr ku pisporî di vî biwarî de hebûye. Xelkekî yanî bahra pitir yanî ji kevin de pena biriye bo dermanên giyayên sirûştî yanî gelek cara cihên ku seredana nûjdara bikin seredana wan kesên şareza kiriye ji bo hindê wan dermanan bi kar bînin. Gelek niha jî xelkê Amêdiyê ne ji bo yanî ji bab û bapîrên xwe fêrî vî karî bûyne. Yanî li dewrûberên qeza Amêdiyê ev çiyayên devera Amêdiyê gelek corên gil û giyayê hene bo derman em şên bêjîn yanî li pişt min diyar şên bêjîn ev e zincîre. Cizîre Çiyayê Metîna ye. Ev çiyayê ev şênbêjîn yê pir e ji gil û giyayên buharî yên dermanên sirûştî bi kar tînin. Ji ber hindê gelek kesên şareza li qeza Amêdiyê hene yanî van gil û giyayê tînin ji bo hindê Bû cûrên nexweşan bi kar înin. Ji ber hindê heta niha jî belê ya berdewam e xelkekê dî ji deverên din jî dihête devera Amêdiyê, qeza Amêdiyê ji bo hindê evan cûrên gil û giyayê bi dest xwe ve bînin ji bo wergirtina çareseriyê. Yanî gelek xelkê barî bi vê çendê heye ku xelk gelek hez nakin seredana nûjdara bikin. Bara bitir yanî şênbêjîn gelek xelkê hey barî zêdetir van gil û giyayê heye. Ku gelek yanî em şên bêjî tecrûbe jî heye şên necahet înaye ji ber hindê xelk hez li ser vê çendê dike. Lewra ev kesên vî karê radibin ji bab û bapîrên xwe fêr bûyne berdewamiyê didene karên xwe yanî her çarwerzê salê pertûk hene dîv jê deran diçin li malên xwe li derve seredana xelkê dikin ku ev kare jî bê beramber bo xelkê dihête kirin. Baş dest xweş.